Li ser pêşhatên dawî yê siyasî di qonaxê de girêdayî Melefa Sûrî ve herwisa karobarê Encûmena Niştimanî Kurdî pêşiya civata encûmenê ve danûstandineke berfireh çêbû ser van karvedanên ku li Sûriye de çêbû di vê qonaxê de herwisa tetbî'a erebî aliyê Sûriye de herwisa civînên çarqolî yê Rûsya û Tirkiye û Îran û rejîmê her wisa karobarên Pederson û di vê qonaxê de hemû aliyê peywendîdar dîtine bizava Amerîkî di deverê de va nêrînê heda encûmen Partiya Encûmena Siyasî Kurdî nêrînê xwe di vê qonaxê de da tekîd kirin ku Sûriye li ber qonaxeke niha em hêvî ne karên ku pêş de bê mesleha miletê Sûrî dibe Sûriye ji vê qeyrana he derbas bibe. Sandireke berfireh çêbû li ser ofîsên encûmenê çawa bê pêkanîn û munaqeşe ji bo xatirê ka aktîvkirina karê encûmena niştimanî.